Dilêm kul û bêrîn e, yara min ji min dûr e, heda li min tune. Yara min ji min dûr e, heda li min tune. Roja min heşte kir, gulê min zêde kir. Roja min heşte kir, gulê min zêde kir. Esra dibarînim, rehê xwe li ser te kir. Esra dibarînim, rehê xwe li ser te kir. Evîna dil te bû, te reh û can bû. Evîna dil te bû, te reh û can bû. Xwe ji min dûr neke, sebra dilêm te bû. Xwe ji min dûr neke, sebra dilêm te bû. Çi zeman xayîn e, dilêm kul û bêrîn e. Çi zeman xayîn e, dilêm kul û bêrîn e. Yara min ji min dûr e, heda li min tune. Yara min ji min dûr e, heda li min tune. Wey deng û hestê te sax be Îmad. Careke din gelê guhdarvan û temaşevanên hêja bi bernama Xemla Hunerê em ji wer dibêjin êvar baş. Ji xwe îro mêvanê me jî mêvanekî qedirbilind ji bajarê Evînê, ji bajarê Qamişloka Evînê mêvanê me Îmad Silêman em bi xêr hatina te dikin. Hûn çawa ne Îmad baş in? Zarokê we rehet in? Yekem car tu hatî bernama Xemla Hunerê ya na? Yani tu hatî carê dîsa dîsa em bi xêr hatina te dikin ser sera ser çavan. Li vê derê Îmad Qurban tu kari hebekî wilo wek hunermend yanî te kija salê dest bi karê hunerê kirî heta tu gihîştî vê astê. Xwe bide nasîn hema kurt û cewher. Ez Îmad Silêwan destpêkê ez spasiya we gelekî dikim kêfxweş im zîro di nav we de me. Em jî gelekî kêfxweş im. Welê Danîş. Sala 1999 em dest pê kir. Ez ji Agûlê im, gundê Agûlê me. Ser sera ser. Emrê te çend salî bû wê çaxê? 19 sal. 19 sal. Yanî Min dest pê kir ser tembûra û li gund çolê gunda tu zan tembûrê. Di yanî di xebatê tenê hunerî de yanî berhemê te derketine stranê te çêbûne bûne klîp. Ez bawer im tu derdikeve daweta jî. Ha dawet û şahiya em derdikevim û grûba min te dî em derdikevin. Ha 11 teqrîben tev klîbê me yanî heşt kasêtê me hene. Heşt kasetê me ne û çar klîbê min jî hene. Erşîfa te li cem te ya li cem te li malê? Cem min ne giş mewcûd e. Tu zanî yanî bername hunerî ye. Wek dibijî milet bêtirî xwe dawa strana dikin, dawa dengbêja dikin û dixwaze her kes jî li wa guhdar bike. Li vê derê ji xwe me bên mijarê nîqaşê lê ama me got bêtirî xwe stran. Ka we çi hazir kiriye ana? A me jor lo 3-4 strana wilo. Bes tu min nesekinî niha 3-4 strana vê sere bê. Tu serbest e. Tu serbest e. Sax be. Bes Îmad te daxwaziya xwe got te got me nesekinî. Na. Em jî li vir tiştekî ji te dixwazin. Tu teqsîmak tembûrê ji me re bêxe. Kerem kir. Ja, te dest bi strana bike. Çi guneh min kir, gumîş te hez kir. Şevlê min bû sal, nema min xew kir. Çi guneh min kir, gumîş te hez kir. Şevlê min bû sal, nema min xew kir. Çi qeder dî xwe bêjim, qeda wî nayê, oy, qeda wî nayê, oy, qeda wî nayê, oy, oy, qeda wî nayê. Çi qeder dî xwe bêjim, qeda wî nayê, oy, oy, qeda wî nayê, oy, oy, qeda wî nayê, oy, oy, qeda wî nayê. Min dil da te min qet nepirsî ji wewle bûm guh neda kesî. Min dil dida te min qet nepirsî ji wewle bûm guh neda kesî. Çi qeder dî xwe bêjim, qeda wî nayê, oy, qeda wî nayê, oy, qeda wî nayê, oy, qeda wî nayê. Çi qeder dî xwe bêjim, qeda wî nayê, oy, qeda wî nayê, oy, qeda wî nayê, oy, qeda wî nayê. Neda rehim neda, te soz bi mir neda. Neda rehim neda, te soz bi mir neda. Miradî me nebû, bextê te me xwedan. Miradî me nebû, bextê te me xwedan. Wey te her hebe Îmad. Ji tirsa bavûdê. Silav li min nake ji tirsa bav û dê. Silav li min nake xwe ji wan vedê şêrê ji wan ceger nake. Xwe ji wan vedê şêrê ji wan ceger nake. Ka soza te ka, ka gotina te ka, ka soza te ka, ka gotina te ka. Tev çû li ber ba, ba, ba. Te digot keçikê, çûk û xweşikê, dil hişte dika, ka, ka. Li bayê siba devê neqeba, li bayê siba devê neqeba, te digot merheba, ba, ba. Te digot merheba, ba, ba. Rê bidinê vaye hat, hemî werin dorê, wekî heyvê li me hilat, şewq da tûr û zorê. Rê bidinê vaye hat, hemî werin dorê, wekî heyvê li me hilat, şewq da tûr û zorê. Divê rûnim li cem, ji dil derxim kul û xem, pir dikim fedî û şerm, ji nerîna porsorê. Rê bidinê vaye hat, hemî werin dorê, wekî heyvê li me hilat, şewq da tûr û zorê. Wey te her hebe, deng û hestê te sax be. Yaxî te cewê me heme xeyran bernama xemla hunerê bi rastî te moralik da me, destê we sax be Îmad. Nizanim wek te dît me got te xwe bide naskirin yanî te ji ku derê moralê xwe girt tu xebatê çandê bike Îmad yan jî xebatê hunerê? Xwedê zarokbûna min hiş. Yanî wek malbatî, wek hevaltî meselen kê pişta te girt, bav, dê, bira, xwişk, hevaltî çawa yanî te pişta xwe ji kê girt? Bav û dê wilo pişta min gelkî girtin. Bavê min gelkî. Di malbatê de? Ha. Gelkî bavê min yanî alî min dikir digot tembûr ji min re tanîn, tişt ji min re tanîn digot ji xwe re lêx. Belê. Ha. Û dest pê kir û min hiş hunerê dikir yanî Çi hunermendik dihat meselen gundê me dawetik lê xista jem neçû, pêşayî neçû. Ha. Yanî kêfa min gelkî ji hunerê dihat. Yanî Destpêkê di yanî te xwe fêrî fêrî tembûrê kir. Fêrî tembûrê kir û ez wê çaxê car dêm hatin ca em ji gund hatin Qamişlo. Ez giyam hunermendê hevalê xwe wa. Û jo hêdî hêdî û derketin xebatê daweta. Em çûn daweta û şahiya û xweş bû yanî ca em me pev re Amrek çû. Belê. Ji xwe Îmad em ê têkevin ji xwe her kes jî me dizane. Bi rastî jî îro wek dibêjin dewleta Tirk êrîşê li ser civaka me Rojava em bêjin li Çiyayê Azad û li heme cografiya Kurdistanê û hemî jî di wê rojevê de jiyan dikin yanî. Û xeterî key dixwaze çanda me yan jî îrada kurda yan jî ew em bêjin tiştên parastina exlaqî û wijdanî, parastina ax û welat dewleta tirk dixwaze me qir bike. Ê em wek kar xebatê yanî jî wek em hunermend em karê çandê dikin erkdar in yanî erkê me wê em çawa bersifa dijmin bidin. Ku em wê xeteriyê li ser xwe rajîn. Hevalê Danîş em heya em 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 nuqta ji xwîna em hebe em ji dev rojava naqewin em ji dev ew çi dike bera bike ew ev karî wî yanî ev hezarê sala karî wî ew kurdik li pişt dewletik Efrîqî be ew qebûl nake got dewletik li wir ave be ew qebûl nake ne got mesela em cîranê hev in wele ew qebûl nake na li Efrîqê li Mêrka be kurd got em ê Kurdistankê ava bikin Tirk qebûl nakin. Em li ser axa xwe ne û em ti carî ji dev naqerin û bi hunerê bi bi sîlah bi rola xwe gerek em çawa bilîzin di aliyê çandê de di aliyê. Em derkevin pêşî em em ala em li hemû derî bisirên em li pêşiya YPK û YPJ'ê bin û em ji dev wan naqerin em ê we divê em ê ala tûl strana bêjin kêfa me gelkî tê ku em li pêşiya wa bin cî ne em li dawiya wa bin pêşiya wa bin cî em Em ji dev axa xwe û welatê xwe naqerin heya ku em em sax bin yanî. Bera na yanî çi dike bera bike. Tiştik. Ji xwe te mijara YPG û YPJ anî. Ez bawer im Îmad stranik te li berî her tiştî yanî bername baş dimeşe. Yanî tu kêfxweş bû yanî. Ez gelkî kêfxweş im û zîro li cem te me hevalê Danîş û Kawadir giş kêfa me. Mêvanê me bi rastî em dixwazin yanî hem di milê psîkolojiyê de nefsiya wî na wilo te dît zîrek xuya bike. Nake. Ê nizanim em vê pirsê tu Amûdê Amûdê Amûda bavê Mihemed. Welhasil ez ez em ê em ê mînaka Amûdê jî ger ez bawer im Yanî hunermendê hûn derdikevin daweta û bajar bajar Rojava digerin Hesekê, li Amûdê, li Qamişlo û helbetê we her kes we çanda wa jî nas kiriye. Me nas kiriye wek Amûdê tune xwezka ji Amûdê ba me ez ne ji Qamişlo bam. Yaxî hurmeta me ji miletê Amûdê. Erê wala Amûdê kêfa em jê tê Amûdê jayî. Me mijar anî ser strana tenî YPG YPJ. A me di meqta jê niha girtine. Ew stran a te yî nivis jî û awaz. Ê temam em guhdar bikin. Dem herin cengê şervanên YPG'ê. Dem herin cengê şervanên YPJ'ê. Ji bo azadiya Rojava em didin xwînê. Ji bo azadiya Rojava em didin xwînê. Dem herin cengê şervanên YPG'ê. Dem herin cengê şervanên YPJ'ê. Ji bo azadiya Rojava em didin xwînê. Ji bo azadiya Rojava em didin xwînê. Axa Kurda ye, warê şîra ye. Axa Kurda ye, warê şîra ye. Ji bo azadiya Efrînê em didin xwînê. Ji bo azadiya Kobanê em didin xwînê. Dem herin cengê şervanên YPG'ê. Dem herin cengê şervanên YPJ'ê. Ji bo azadiya Rojava em didin xwînê. Ji bo azadiya Rojava em didin xwînê. Dem herin cengê şervanên YPG'ê. Dem herin cengê şervanên YPJ'ê. Ji bo azadiya Rojava em didin xwînê. Ji bo azadiya Rojava em didin xwînê. Wey te her hebe deng û hestê te sax be Rabbî. Înşallah wê Rojava û Kurdistan hemû bi ser keve. İnşallah. Ka Îmad em hebik îca behsa kar xebatê te nî daweta bikin. Nizanim hûn bêtirî xwe di rojevê de ne yanî tu hûn çawa dibînin çanda menî te dît em tim û dayim vêna jî dibêjin ha yanî erf û adatê menî berê çawa bûn îro em ketine kija merhelê de em çawa derbas dikin. Yanî wek nerîn em distînin ji we. Ew kesên xebatkarê hunermendê ku derdikevin daweta. Yanî hûn çawa dibînin civakê? Hem di milê strana de, hem di milê sekna civakê de, hem di milê kar xebatê hunerî. Bêtir xweş bûyî, bêtir pêşketî niha. Ji kîja alî meselen? Ji berê de û niha yani ev dema em em ketine ev dema ji 2011 û vir de bêtir pêşketî û bêtir xweştir bûyî yanî huner û yanî her kes guhê wî yanî bûyê hunerê yanî naber em çûn dawetkê me çi lêxista me çi stirawa kes hayeke ehlê dawetê ji me tune bû yanî nema kes kesî cihaz û dawet bû bes niha tu gotinkê neşaz here tu gotinkê tona te ne mezbût be te çar heval xwe li te zîviran yanî ev hunermend Belê. Bûye. Li vê derê Îmad ez ê pirsekê bikim. Yanî ana ji xwe hûn orgê bi kar tînin ne? Bêtirê xwe org li daweta. Serê me eşqê Kurd pê org û xurt be. Yanî berê beriya wê na jî te dît wek def û zirne bûn. Yanî tu kîja rihî xweştir dibînî? Welayê berê xweştir bû. Yanî Tef û zerne û kema tembûr te radîş tembûrê govend du fitle bû wê ser wê tembûrê digeriya. Nizan ême bala me dikişînî ya bi rastî êm ew xweş bû em derneketin bêtirî xwe em ji we bes hêvî kulo hêvî yanî ana ew org wexta ku tê bikaranîn carna stranên cuda di wê orgê ne min got niha min got zê bêjim mijar dîlana çî xerbî meselen dîsko dikevê dê yan jî şerqî dikevê dê yan jî strana Gelek reng ne ne neyê ku em bêjin çanda kurdewarî. Ê em bê em bê em bê niha ev Asifê Orgê ne xurt e ku xwe bûye dimeşîn heya îşê xwe kar bike em bêjin. Yanî ser van mijara hûn nîqaş nakin hûn wek hunermend. Berê deh car ez yanî niha mesela ji Orgê re dibe yanî gelek ev miksat ma miksat çikî yanî kêm be yanî bikarîba kar kiriba bi destê xwe wê çêtir ba. Wê bêtir pêş ket. Niha azifên me nê Efrînê hene, azifê orgê ne, azifê tembûrê ne. Xurt in. Ew giş live dişuxilîn, destê destê xwe kar dikin, bêtir pêşketî ne. Hat ew go îş dikin, hevalên me hene, go îş dikin tu li wan nere tu dibê di do îş dikin tu dibê ev ev 20 heb 30 heb lê dixin. Ha ca wilo xweska wilo bi destê xwe kar kiribana çêtir bû û ew piçikî kêm kiribana hîn. Erê wela. Her bijî Îmad. Çawa milet Îmad çawa dibîne? Tamam. Ekîb ji wa tamam. Erê wela spasiya xêr hatina te dikin. Em vegerin hunerê, vegerin stran. Te çi hazir kirî Îmad? Min gelek şer. Na tamam te serbest e. Te me bi strana tenî dirêzê çi ye? Ê tamam. Ez bakur û başûr im, rojhilat û rojava me. Ez bakur û başûr im, rojhilat û rojava me. Li ber çavê dinyayê, li ber zilma neyara me. Li ber çavê Dinyayê li ber zilma neyara me. Hawa digot em bîrane jî Adem û jî Hewa ne. Hawa digot em bîrane Jî Adem û jî Hewa ne. Navê xwe dan ser zimana, dirjînin xwîna insana. Navê xwedan ser zimana dirjînin xwîna insana. Ez qîrîna zaroka me, ez nalîna dayika me. Ez qîrîna zaroka me, ez nalîna dayika me. Weke Kobanê û Efrînê em bê bav û dayik mane. Weke Kobanê û Efrînê em bê bav û dayik mane. Ez Bakur û Başûrim, Rojhilat û Rojava me. Ez Bakur û Başûrim, Rojhilat û Rojava me. Li ber çavê dinyayê, li ber zilma neyara me. Li ber çavê dinyayê, li ber zilma neyara me. Gelekî xweş bû. Ev stran awaz ê te yî gotin û awaz ya? Sê çar sala li Bakur mam hevalê Daniş min li wir. Ne. Her bijî stranekî gelekî xweş e. Dengê we û hestê we dîsa sax be. Îmad ji xwe ez bawer im hûn endamê Yekîtiya Hunermendan e jî. Ne. Û konferansê we jî li dar ket û xweş bû. Hebikî kar behsa karxebatê we nî yekîtiyê. Yanî çawa dimeşin û çawa xwe birêxistin dikin û tên cem hev. Rûniştinê we e, civatê we çêdibin û niqaş dikin. Hêvî dikim ew stranek ev welat gava me çêkir berî par bû berî du sala bû. Du sala bû belê. Du sala bû. Hêvî dikim ez strankê wilo cardî me çêkira yê gilkî baş ba. Hunermend wilo em giş vana cardî. Niha em wilo piçikî dûrî hev in hunermend. Carê em heya em gava li hev dicivin ya em sê in, em çar in, em pênc in. Belê. Got wek wê stranê em li hev biciviyana yê gelkî baş ba. Ji ber wilo rihek da me gişa em giş pavra bûn em giş wê gelkî xweş ba. Bes hêvî me heye em strankê wilo çêkin. Bes giş keda te bû hevalê Danîş. Na keda me hemayî na keda keda te bû wela yanî xweş bû em giş bijardî wilo pavra bûn gelkî xweş bû. Ê hêvî ne yanî projeyê wilo derkevin baş wek hunermendê ê ê ê em bêjin ê ê welat bên cem hev her carê salê carekê berhemekî derxin baş. Ê gelkî baş ba. Ez bawer im deh deqê me mane qederê deh deqe deh deqe û şûn di rubik saetak mayî. Em ê derfetê bidin te mişkile tune ye Îmad. Yanî îro bi rastî jî em gelekî kêfxweş bûn bi hatina te. Berî ku em bigihên dawiya bernama xwe, yanî wek Îmad Silêman dixwaze çi ji bo milet bêje? Yanî banga te, tu dixwaze. Em dixwazin li axa xwe xwedî derkevin û em li vir mane, em dixwazin em bi ser kevin. Û hunermend jî gişa wilo me xwe bikira yek em car dî wilo me ne min ha min got wilo me stranik divê divê çikê çêkira wê gelkî baş ser şoreşê û em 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 herî em li ser axa xwe ne me ser axa xwe jî mîna valê danîş. Her bijî. Saeta we xweş. Serê min. Ji xwe Îmad ez dîsa tim û daîm vêne vê gotinê dubare dikim ha ne ji te tenê re. Ji xwe me bi stran dest pê kir em ê bi stranê bi dawî bikin. Lê berê em dawî bikin em ê vê derê xatirê xwe ji milet bixwazin û em ê dest bi strana bikin. Dibe? Berî ku em xatir bixwazin dîsa dubare spasî ji bo ekîpa muzîkê Xemla Hunerê Mihemed Mihemed Ferîd, spasî ji bo montaj Baran, spasî ji bo kontrol Cemîl û Hêzil. Hetanî bernamakî di hîn hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Ana hûn û Îmad Silêman û ekîpa muzîkê Xemla Hunerê. Kerem kin. Xurfanî we hazir kirî. Xurfanî ez rajim. Wey zirav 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 ziravê lê leylokê ziravê ziravê lê ziravê lê leylokê ziravê wey tak rîhana li ber wavê leylokê ziravê ji ber kavokê min ranabê leylokê ziravê li bira Mûsankê didwaz siya çara pênca şa hefta qayil nabê leylokê ziravê. Lê çi zirava weke hemû ye Leylokê ziravê lê çi zirava weke hemû ye Leylokê ziravê li ber derîkê me çûye Leylokê ziravê lê min ramûsanik jê xwestiye Leylokê ziravê min digo axo wê digo zûye Leylokê ziravê wey ziravê lê ziravê lê Leylokê ziravê. Tew Îmad tew. Lê çi zirava weke hemû ye Leylokê ziravê lê çi zirava weke hemû ye Leylokê ziravê li ber derîkê me çûye Leylokê ziravê lê min ramûsanik jê xwestiye Leylokê ziravê min digo axo wê digo zûye Leylokê ziravê ziravê lê ziravê lê Leylokê ziravê. Dê wernê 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 dê wernê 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 dê wernê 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 werên dî wîlanê wesfer gewrê dî ser xaniya dê wernê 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 hûrik hûrik meşiya werên dî wîlanê wesfer dest avêt nav gulîya dê wernê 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 dest ket nava gerdenê werên dî wîlanê wesfer nava can û moriya dê wernê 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 ketim dilêm êşiya werên dî wîlanê wesfer. Esmerê li girfê dilî dê wernê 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 delalê li girfê dilî werên dî wêlanê wesmer serî şara Mûsilî dê wernê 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 agir berda vî dilî werên dî wêlanê wesmer awirê teres bavê dê wernê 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 wek şûrê te qal kirî werên dî wêlanê wesmer elbejnê difê dilîm dê wernê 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 ramûsanik dê birî werên dî wêlanê wesmer. Amûtkî amûtkî amûtkî. Amûtkî amûtkî. Mamur mamur mamura mamur mamura mamur mamur mamura mamur mamur ketim koda tembura mamur mamur ketim oda makula ketim oda makula mamur mamura ketim oda makula mamur mamura. Mamur hatu terdili mamur mamura mamur hatu terdili mamur mamur xwediyê cisma çêkurî mamur mamur xwediyê cisma çêkurî mamur mamur ke cisma te qetiya mamur mamur tê jî ku te bikirî mamur mamura. Yar yaman û yama lê desad yama koçerê Yar yama koçerê lê sî gewrê sî tefterê. Gewrêsî tevterî lê ke sera mêrê berê, sera mêrê berê lê mêrêk çûye seferê, rêk çûye seferê li îşallah venegerê. Yar yeman û yeman lê derdê dilê koçerê. Her bijî, her bijî Îmad, her bijî. Çer çûne zozana lê koçer çûne zozana Çer çûne zozana lê singê kona kutana Gê kona kutana malînom her netelana Yar yeman û yeman lê derdê dilê koçerî. Bêyo de bêyo lê Xwedêyo baran bêyo Bêyo baran bêyo lê şil bi girûkê erdêyo Bi girûkê erdêyo lê kengî gewra min bêyo Gî gewra min bêyo lê bejî şiva dehlêyo Yar yeman û yeman yar yeman û yeman lê derdê dilê em koçerê. Seydê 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 hewara Xwedê Seydê hewara Xwedê Seydê lê tişkî bêjim nexeydê tişkî bêjim nexeydê navê Seyda minî boz navê berxa minî boz ber derîkê me re çû lê kir eca cû kire toz. Seydê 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 lê hewara Xwedê Seydê. Amûtkî Amûtkî. Seydê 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 lê ez baş im tu çawanî Seydê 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 tê bi derdê dilê min nizanî Seydê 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 gelî keça feqîr bûm gelî keça feqîr bûm lê mala Seyda min kanî Seydê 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 lê hewara Xwedê Seydê. Seydê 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 lê îşevê bara eydê Seydê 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 lê îşevê bara eydê Seydê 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 me got siba te bi xêr me got siba te bi xêr lê te digot eyda te pîroz Seydê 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 lê hewara Xwedê Seydê.